Farûq Hecî Mistefa rêveberê rêkxistina Berçav li stûdyo mîvanê min e. Em ê behsa serdana Mezlûm Ebdî û Ilham Ehmed bikin û hevdîtina wan li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şerh Kek Farûq bi xêr hatî. Serçavê min kek bixwîn ehla sehla. Ev cara yekê ye ku şandeke Kurdî bi seroketiya Mezlûm Ebdî diçe Şamê li gel Şerh dicivin. Niha di vê deqê de me xeber li ber destê me heye ku civiyane. Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed wê çi bi xwe re ji Şamê bînin Rojavayê Kurdistanê? Wê li ser çi li hev bikin? Bi rastî te dî yanî pirsgirêkê hane navbera yanî Qesedê û em bibêjin û Sulta Sûrî pir in. Ne yek e ne di din e ne sê ne. Yek jî te dî sozên hane heyî çi Macron jî got û Thomas Barak jî Thomas Barak jî got Û hate xuyanir û me general jî bîtirî carekê got ku xusûsiyeke herêma Kurdî heye. Okay. Ev xusûsiya heta niha xuya nekiriye. Ti yanî tiştek di nêvê ino wê xusûsiyê tune. Ew mersûma ser sera û ser çava mersûmekî berê jî Beşar Esed jî mersûmek derxistibû ji bo tecnîsê. Pêşeroja a zimanê Kurdî û çanda Kurdî û xwendina Kurdî û ev menhaca heta niha ne zelal e. Dezgehên hane ê sivîl ê medenî heta niha natê xuyakirine. Girêdana hane ku bi Heleb re yanî ev girêdana heta niha ne bêlî ye. Kesin darin û kesin tên û û ne bes yanî cemaeta îdara zatî dare yanî grûpên ê îdara zatî dare heta yanî serokê eşîre jî darin û kesên din jî darin. Heta ev jî tirsek e. Yanî tu dinizanî ino kî xwedê rêbera kurdî yanî biryara kurdî biryara kurdî jî hevketî ji hevketî tê ew kirin. Ew şandeke kurdî ema 26 Nîsanê li li Qamişlo hate avakirin. Ew şanda ma? Ew şanda. Yani yani lazim e. Piştî vê meselê ev şanda yani çalak bû. Ne yani ne mesela serokê eşîra yan rewşenbîrek ya nizam kî ev ya qesid hatî ew kirine. Ev ya jî ez xwe yani general da girê general da girê nadim. Lê ez dibêm yani ev tebîeta am tiştekî xuya dike tirsekê xuya dike. Bîtirî wê jî xeter heye kek xeter heye xeter heye metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê bi rastî heye metirsiyeke cidî xetereke cidî heye. Heta vê lehzê yanî ez karim bibêjim ti ti metirsiya hane mezin tune ye. Yanî çimkî te dî rewşa hikûmeta Sûriyeyê a demkî rewşek gelekî xerab e. Anha hevdî me heye derdikevin Yanî mesîrat û û îhtîcacat û muzahirat 20 metleb hene. Ew 20 metlebana tu ku wextê bixwînî tu dibê meqûl e ev salek û nîvek heta niha ev metlebana bi cî nebûne. Bîtirî wê jî tehdîdat û û lêdan û hindabûn û heta niha hinek wezîr dibê lazim e ji karê xwe biterkînin û hinek wezîr yanî mersela ha yanî Dezgehên ê ê am ê ê dewletê tu didî kesane dikî. Yanî xesxesa em bibêjin. Yanî çi kehrebe ye û çi misteşfan in çi ev tiştana gişkî mişkeleyê mezin in. Ev mişkelana yanî ez karim bibêjim pişta yanî ev silta heyî nîvşikestî kiriye. Loma jî ez dibêm nikarin ti hicûma û ti mişkela bibin û Kurd jî yanî Kurda bi rastî yên tu lê dinêrî Hema tebîa am yanî amî Kurd e ne qesa tenê jî. Kurd gişkî jî bi rihekî îcabî, pozîtîf nêzîkî vê meseleyê bûn. Te dî yanî wexta cejna Newrozê yanî cemaeta Enekesê û hemû Kurd çûn yanî bi serokê Sûriyê re Şer'a re rûniştin, Mezlûm Ebdî yanî bi tirî careke rûnişt. Baş e ema kek Farûq, baş e ema Tu dibêjî heta niha taybetmendiya herêmên Kurdî li ber çavan negirtiye tevî ku di îtîfaqê de di rêkeftinê de hebû. Lazim e hebe. Ah. Yanî meselen li gor ku min bihîst dibêjin zimanê Kurdî dikare zimanekî îxtiyarî be, bijarte be yanî ders bin, ne program be, ne minhac be. Divê yekî çi Na na te nebihîst yanî serokê lijna ahana çêkirina yanî em bibêjin rêbaza a Kurdî di xwendinê de ew bi xwe aşkere dibêje dibê ne ne ji bo herêma Kurdî tenê ye jî ji bo gelemperî Sûriyeyê yanî amî Sûriyeyê ye. Yanî ev ya delîl yanî wek zimanê Fransî wek zimanê Rûsî wek zimanê Îngilîzî ev ya tirsekê dixuliqînê yanî tirsekê ew dike na meselen okey Yek sefî 12 ye ya sefî 11 ye. û bi Kurdî xwandiye ye. Kê herê çawa sefî 11 û 12 bi Erebî bixwînê ye. Yanî hema wijdan e. Te dibêjî bira ev îndîmaca, îndîmac ke kidil bixwînî. Yanî te di şerîkata, di şerîka te demce hevdi dikî, ev tî teban qanûn dibêje. Şerîka ke ne derkeve bi rengekî ne derdikeve. Yanî niha ez av û çayê ne berd me nêv hevdi ne dibe tişekî dîn. Te demic kiriye heta niha sîxet û întîbaa am a a dewleta Sûriye, Cumhuriyel Erebiye Sûriye. Okey te got yanî wa camerana gotin go me negotê Erebî ile yanî dibe tu wê ewe Dibêjin destûrê de em dikarin vê meselê çareser. Ne mersela destûre kek dil bixwîn. Tiştin hene ev meselana ev Divê Erebî baş e divê hiccetin. Gorî selahiyatê hane ku tu karî mersûmeke derxî bi mersela dayîna cinsiyetê û dayîna namçîk tu karî mersûmeke dînê jî derxî û tu karî bibêjî di mersûmê de jî bibêjî ev mersûma jî tu karî benda jî bibêjî ev ya yek ji binûdê bivin destûrê. Yanî misoker ino bivin destûrê, bi destûrê kevin. Te karî lijneke bi deh kesa kom bikî, destûrê tedîl bikî, çimkî ev bi xwe îlan destûrî ye. Te karî niha, niha de min te min bikî, bibêjî hiseta Kurda di destûrê de ev e. Yanî Çi bikin, Kurd çi bikin kek Farûq? Kurd çi bikin? Demekî Kurdan îsrar dikirin digotin federalî, le merkezî. Kurd ev van rojana hîç ne behsa federalî dikin ne jî behsa le merkezî dikin. Tu zanî niha le merkeziyeta dewletê yanî ew ya boyî haceteke dewleta Sûriyê berî ku haceta Kurda be. Niha mes mîsal ez te re bînim yanî ew ekê. Mesela Erebê hane di nêv herêma me Kurdî de. Ew jî tirsa xwe xuya dikin. Yanî ew bi xwe tirsa xwe xuya dikin. Heta tu we ereba jî te min bikî û wî kurdî jî te min bikî dibe te yanî şeklî dewletê bila merkeziyet ew bikî. Te niha meselen diho pêr listake a diplomasiyê Sûriyê derket. Listake mezin. Yekî kurd tê tune ye. Aha yanî postên girîng. Postên girîng yên dewletê nadin Kurdan. Ev ne pirsa Kurdî ne pirsa xwarin û vexwarinê ye kek. Yanî ev ne elef e. Ev ne em ne miletekî ji bo îstihlakê yanî ji bo xwarin û vexwarinê. Pirsa Kurdî pirseke siyasî ye. Ev pirsa siyasî dibe te yanî mişarke bikî siyasî ye. Yanî mişarke siyasî ye hebe dibe ew demanata hebin. Tu hîro hêza te tune tu bikî Ez fehm dikim dewlet nikarin hema mubaşereten bibêje werin tu bivî ortaxê min dewletê. Bes dibe tu yanî ji min re îşaretekê yanî ji min re xuya bikî no ez yanî alîkariya ne alîkariya yanî ez mişarka tê siyasî jî dikim. Ev mafa dibe were medmûnkirin. Heta niha ne wezîrekî wezîrê Kurd ser seran ser çava wezîrekî mesîhî okê ser ser ev na ne yanî tabîratê mileta Ê hewiyata Divê çi siyasî tê ew kirin. Divê Kurd çi bikin? Yani yekî ne ji tevgera Kurd be, bes keremete. Yek ne ji tevgera Kurd be, yan jî merciya Kurd wî pêşkêş neke, ev ya temsîla Kurdî siyasî nake. Rast e Kurd e ser sera û ser çava û her kesekî Kurd jî ser sera û ser çava. Û xwazî bira ne li yalê me be jî bira yalê Ehmed Şerh be yan Yalê kê be? Yani xelk azad e binêrin. Baş. Lê ez dibêjim tabîra yani çimkî em xwedî qediyeke siyasî ne. Dibe kesên hane ku bi hikûmetek hebin û em jî bibêjim mafê Kurdan misoker bû ya tevgera Kurdî ji tevgera Kurdî be ya jî tevgera Kurdî wî pêşniyar bike yan piştgiriyê bike. Ev ya tenê meram Pirsa Kurd ne pirsa menseba ne tu dibêjî. Na, na, ne mers- Pirseke netewî ye li Sûriyê pirseke siyasî. Erê û menseb jî terceme ye, terceme ye ji wê ewê re. Ne ez dibêjim bira menseb, menseb çawa? Yani niha te meselen te te Heqê Kurdan ê menseban jî. Yani ev ya tercema yani mişarka siyasî ye. Gelekî spas. Ser çavê min. Zor zor spas. Farûq Hecî Mistefa rêveberê rêkxistina Berçov.